Belediyenin hejat keliyen despêkên ku şervan ên dîlgir tê digihêjin cem devra mêlebiye yên başûrê Hesekê diyariyan didin endamên hêzin asayişê bazinên ku bi destê xwe di hindirê zindanan de çêkirine didin asayişa jinê. Dîmenên pir bedewin em yên ku dema keliya van diyariyan radestê hêzin asayişê û her wiha kesên li wir dibînin dikin de hatine berdestîme em bi hev re lê temaşa bikin. Hava evli kur çekirin ha? Bir havalı şunu çekirin. Hava evli kur çekirin ha? Adam hapse çekirin. Tapçı çekirin. Baba.